بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على حبيبنا محمد إمام المجاهدين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد دەستپێکێ دەستخۆشی و سپاسیا ئەنجومەنێ خەلیفانێ دکەم یە کۆمەڵا دادگەری کە ب ڤێ کۆڕا ئیمانی ڕابوون بۆ بەندەی و بۆ خوشک و برایت ئامادە بووی و هەر بسڵمانێکێ کە گولێت بیت و دبینیتن. دعا خودێ تەعالا دکەم کە رب العالمین بکەتە ناف میزانا حەسەناتێت وادا و هەروەتف رب العالمین تەوفیق وا بدەتن بۆ کار ئیسلامی و بۆ پێشڤەبرنا ئەوی کاروانێ پیروز. و دعا خودێ تەعالا دکەم کە رب العالمین ئیسلام عەزیز کەت و بسڵمانا سەر بێخیتن ال هەموو عەردێ دنیایێ و بتایبەت ال کوردستانێ. و جارەکا دی دەستێت خو بلند دکەم بۆ خودێ تەعالا و دعا لێ دکەم کە رب العالمین دژمنێت ئیسلامێ و دژمنێت بسڵمانا بشکینیت و زەلیل کەتن ال هەر جێیەکێ هەبیتن اد ڤێ دنیایێ دا و بتایبەت ال کوردستانێ. خوشک و برایت بسڵمان پێکڤە ئەم هەموو ڤێکڕا سەفەرەکا ڕوحی بکەین چەند دەقیقەکا گیانێ خو و دەستەێ خو لێرە پێلین و ڕحا خو ببەین و بچین. سەردەمێ کوفرێ و ئیلحادێ پێلین بچینە سەردەمێ تەوحیدێ و ئیسلامێ. سەردەمێ تەمەلوقێ و نیفاقێ پێلین بچینە سەردەمێ ئیخڵاسێ و ئیمانێ. سەردەمێ گونەح و تاوانا پێلین بچینە سەردەمێ تاعەت و عیبادەتی. سەردەمێ تەکنەلوجیا و ئەنتەرنێتێ و مۆبایلی بهێلین بچینە سەردەمێ زوهد و جیهادێ. سەردەمێ ئەهلێ دنیایێ بهێلین بچینە سەردەمێ ئەهلێ ئاخرەتێ. سەردەمێ تاغوت و ظالما بهێلین و بچینە سەردەمێ نوڕا چاڤێت خو و ڕووناهیا چاڤا و تاجا سەرا محمد المصطفی علیه الصلاة والسلام و صحابێت ویێت ڕێزدار. بەلێ هەموو دگەل من دابن سەفەرەکا ڕوحی دێکەین دێ چینەف سەردەمێ زێڕین سەردەمێ پێغەمبەری صلی اللە علیه وسلم و صحابێت ویێت بەڕێز. چەند دەقیقە کۆ ئەدگەل صحابێت پێغەمبەری صلی اللە علیه وسلم بژین دا بزانین کۆدێ ئەڤا صحابا چطف ژیان بریە سەر و ئەڤا صحابا چ کرد صحابێت پێغەمبەری صلی اللە علیه وسلم چ کریە کو ئبگەنە دەرەجەکێ گەلەکا عالی هەم ال دنیایێ و هەم ال قیامەتێ. ال دنیایێ گەلی بسڵمانا گەلی خوشک و برا ال قیمما ذلەتێ دا بوون پێشی ئیسلامێ بەلێ پشتی ئیمانێ و ئیسلامێ چوونە قیمما عزەتێ و سەرکەفتنێ. بوچی؟ بوچی گەهشتنە وێ دەرەجێ کە پێشی ئیسلامێ کەسێ چ حسێب بوو نەدکرن؟ کەسێ چ قەوما و چ ملەتا حسێب بوو ڤا بسڵمانا بوو ڤا عەرەبا نەدکرد. پشتی ئیمانێ و ئیسلامێ رب العالمینی ترسا ڤا بسڵمانا ئێخستە دلێت ڕوومێ و فورسێ و هەموو قەوما دا. هەر وەکو رب العالمین قورئانا پیروز دا ئەمر کەتن وقذف فی قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. سبحان الله بەرێ خۆ بدەنێ ئەڤە چ گەشتنە ڤێ دەرەجێ وەلێ هاتن کە ئەف ئمبراتۆریەت مەزن کە دو ئمبراتۆریا حکم ئەل ڤێ دنیای خرێت کرد کە ڕوم و فرس بوون وەلێ هاتن دەستێت ڤا بسڵمانا دا شکەستن و زەلیل بوون حەتا کو مەزنێ ڕومێت بێشتە قائیدێ جەیشی بێشتە ئەڤە ئەو عەڕەب نەبوون ئەوێت کو مە چ حسێب بوونەت کرد. Û ebdêt me bûn û çi qîmet nebû di nav me de. Çitof ev rûkehek neşên eb vî ceyşê îmlaq ve, eb vî sîlahe û îtadeyî ve hink xwe neşên beramberî vana ragirin. Gotî berê walla ew in. Ewa nedizanî ev e quweteka îlahî ye ya di gel vane de. Ev e hûlê hatine gelî bisilmana û berê xwe bidene qiyametê. Baş e vana çi kir ku ev gene wê derecê Rebbil Alemîn ev ezamet û celaletê dixwe ve li banê xwe yê bilind ayeta bîn te xwarê bû Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem û meht û senayê eva sehaba biket. Û Rebbil Alemîn ev ezameta xwe ve li va sehaba razî bît û Xwedê Teala beheştê bo vane amade biket. Her weko Xwedê Teala di Qurana Pîroz de em diketin, Wessâbiqûne el-ewwelûne minel-muhâcirîne wel-ensâr wellezîne ittebe'ûhum bi-ihsânîn radiyallahu anhum. Berê xwe bidene axiftina Xwedê Teala. Radiyallahu anhum. Xwedê Teala li van e razî bû ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ew kî ne? Muhacir û ensar û ew ê li dîfa dihatîn û li ser rêbaza wa. Weradû anhu û ewîş bi Xwedê Teala razî bûn. We bi bernamê Rebbil Alemînî razî bûn, bi qanûna Xwedê Teala razî bûn, bi dînê Xwedê Teala razî bûn we bi wî thewab û cezayê ke Xwedê Teala bi we danê pê razî bûn. We e'edde lehum cennatîn tecrî tehtehel enhar xalidîne fîha ebeda zalikel fewzul ezîm. Berê xwe bidenê gelî bisilmana. Ev e geleka ezîm e û ya mezin e. Xwedê Teala dibêjîtin û me beheşt bo van e amade kirin. Ew beheştê dike rîbarêt avê û hingvînê û ereqê û şîrî li bin de tên û çin. Bo ev bo va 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 sehabêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Geleka pêtivî ye gelî bisilmana. Em em careka dîke bizivirîne ev ser sîreta sehabêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. We bizivirîne ev ser menhecê sehabêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. We eva sehaba bi xwe bikeyne qudwe û rê nîşan der da serfîraz û bextewer bîn li dinya û qiyametê. Boçî evroke ev ummet ew tive zelîl bû? Boçî em bisilman zelîl bûyne evroke û bindest în û kes çi hisêba bo me naket? Aha çunke me rêbaza sehabêt Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem ya hêlayî. Em ê dî rêbaza dijminêt Îslamê keftîn. Berwên dê me bisilmana çi Siqil nemaye di vî kewney de û çi hisêba bo me naken bo me bisilmana û qiyametê ji Xwedê rehmê bi me de bedne ku geleka xeter e. Hal ber va du nuqta em dê ez û hing pêk ve çend deqîqeka id gel gencekî il gencêt Îslamê bijîn. Çend deqîqeka id gel palewanekî li palewanêt Îslamê bijîn. Id gel sehabiyekî il eshabêt Muhammed el Mustefayê aleyhî selatû weselam bijîn. Da bizanîn ku ev sehabe çi ne. Ew sehabêt ke Pêxember sallallahu aleyhî weselem derheqî wa da emir diketin, Xeyrul qurûnî qernî thummellezîne yelûnehum thummellezîne yelûnehum. Baştirîn qern, qernê min e dibêjît. Mena çi ye? Mena baştirîn mirovê serdema, mirovê serdemê min in. Gelê bisilmana, baştirîn û çêtirîn mirov ser riyê erdî, piştî pêxemberêt Xwedê Teala aleyhimus selatu weselam, sehabêt Muhammed el Mustefayîn aleyhi selatu weselam. Berê xwe bidenê geştine çi derece û geştine çi qîme û geştine çi izzet û geştine Çi bilindahiyek il dinyayê û qiyametê. Da em îş gel vane bijîn û da vane binasîn, da bizanîn ku eve çitiv jiyanê vane çi kiriye eve geştine vê derecê. Da em îş çavê xwe bikeynê, da em îş il ser rêbaza we û ser rêka we biçîn, da Xwedê Teala me ezîz ke dinya û qiyametê. Belê kurtî ew ê ku ev şeve em gel tijîn, ev e ku dibêjinê Ukkaşê kurê Mihsanê kurê Hersanê kurê Qeysî. Ev Ukkaşe li eşîreta Esediya ye. Ereb e. Û her wexta helîfê Qureyşiya ye. Evî Ukkaşey gelê xwişk û bira xwişkek û birayek tinê hebûn. Amîna kiça Mihsanî û Ebû Sînanê kurê Mihsanî. Ev Ukkaşeye li pîroztirîn cê hate ser dinyayê û çavê xwe bi dinyayê heland ke bajarê Mekke heye. Kengî peyda bû? Pêşî hîcreta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem 34 sala. Pêşî hîcretê ev 34 sala peyda bû û hate ser dinyayê. Di cewekî de rabû ev ev biçîke û ev mindale rabû cewekî kufrî yê şirkî yê pir eltariyatiyê. Rabû belê çi rabû? Gencek lê çêbû zûrê aqil, zûrê şedîd, zûrê zîrek, zûrê bi cur'et û zûrê ciwan û rêkûpêk. Di nav evî komelgehê kufrî û şirkî de peyda bû, rabû, mezin bû. Heta umrê wî bûye 21 sal. El 21 saliyê el temenê wî wehî bû pêxemberî tê sallallahu aleyhi ve sellem. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem deng dest ev bangewaziya xwe diket û îslamê diketin ve bangewaziya xelkî bo îmanê û bo îslamê. Ev Ukaşe ke zûrê xerîb e nik gelek li me lêk dabe exbarê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gulê bûn gelê bisilmana gulê bûn exbarê pêxemberî wekû ehlî dikê Mekkeyê gulê bû ke Muhammed yê bangewaziya Îslamê diket û yektaperestiyê diketin و ev dînê ke Qureyşî li ser dînekê batil e û yê pîçe û yê betal e. Îna lêkdanek ve kir digel bangewaziya pêxemberî û dînê pêxemberî ke îslam e, digel dînê bab û bapîrê wî ke ew şirka ku li ser jîn. Îna qenaet bû çêbû û geşte wê qenaetê wê heqîqetê ke dînê pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem dînekî heq e. Îna rabû çi kir? Xwe gehande pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Xwe gehande Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve Pêxemberê Îslam bo rûn kire ve îman çû dilê evî gencey da îna îman eb Xwedê Teala hîna ve îman eb Pêxemberî hîna sallallahu aleyhi ve sellem hatet Îslamê da belê çi hatnek el rojêt ewilî yêt Îslamê ev evî gence întîma bi Îslamê kir. Ve ev mukafea wergirtnik Xwedê Teala, Wessâbiqûne essâbiqûn ulaîkel muqerrebûn fî cennâtin neîm. Berê xwe bidenê gelê bisilmana. Berê xwe bidenê çi şerefek evî evî gencey û evî sehabey wergirt ke zîtirîn wext xwe geonde Îslamê û heqiyê. Îna Rebbil Alemînî ev xelate dayê ke bibîte êk li wa kesa ke yê nîzîk bît el Xwedê Teala we li baragayê Rebbil Alemînî yê nîzîk bît. Belê, berdewam bû digel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Roj bi roj ji viyana Pêxemberî dilê vî kesey de zêde dibû. We gelek îmana wî quwet dibû we hatnûçûna mala Erqemî biketin we Îslamê û îmanê û eqîdê el Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem werdigirîtin. Heta kengî? Heta şulqa ezabê dest pê kir. Şulqa ezabê ser sehaba de hate xwarê, eva Qureyşiya û eva kafira dest pê kir te'zîba sehabêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û azardana sehabêt Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem da vane paşgez kene vel Îslamê. Da paşgez keneve, da peşîman keneve li Îslamê û da bişnev ser kufra xwe. Belê Sibhanallah. Ukaşeyş weko sehabê dîke yê xwe ragir bû beramberî evê tezîbê û evê eziyetdanê ke 13 sala ev sehabet nerehetî û nexweşiyê dabûn li Mekkeyê. 13 sala ezab û nerehetî û îstîhza û û muharibe û lêdan û girtin û heta şehîdkirin û birîndarkirin û hîsar û kirine der. Hemû ser sehabê Pêxemberê înan sallallahu aleyhi ve sellem 13 sala belê ev eva sehaba wekû şoxa xwe beramberî evê ezabê radigirt û beramberî evê şolqa ezabê xwe ragirt we tenezzil mebde'ê xwe eqîda xwe nekir we berdewam bûn digel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Subhanallah, îmaneka zora qewî ya rasix eva sehaba hebû. Berwêndê tehemila evê ezabê kir, ewa ku Qureyşiya tîna serî. We çi pişt û pena nebûn evane, bes pişta wa Rebbil Alemîn bû. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ber dilê wa dave, we îlla çi dike nebû va sehaba. 13 sala di vî haley de bûn. Heta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Ferman kir ke hîcretê bikin bo Medînê. Îna sehaba dest pê kir hîcret kir. El Mekkeyê bo Medînê. Îna Ukkaşeyê ji razîbîna Xwedê Teala lê bîtin, ewîş wekû sehabê dîke hîcret kir beref Medînê û digel mecmueka sehaba çûne Medînê. El Medînê întîzarî hatina Pêxemberî dikir sallallahu aleyh we sellem. Zûrê miştaq bû bo hîcreta Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Pêxember gelek xweş diviya. Îna heta Pêxemberî hîcret kir sallallahu aleyh we sellem gel Îmamê Ebû Bekir îna wî û mihacira û ensara û bisilmana hema pêşwaziyeka zûra germ el Pêxemberî kir sallallahu aleyh we sellem ev gotina tala'el bedru aleyna ve. Îna wextê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem emir kir ke mizgeft bête avakirin, Ukaşeyş weko sehabê dîke îna mişarike ed çêkirina mizgeftê de kir. Mişarike ed çêkirina mizgeftê de kir, mizgefta Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem hate avadankirin bo îbadetê Xwedê Teala we bo pêgehandina sehaba û bisilmana û her wetf bo fêrbûna ehkamêt şer'î û tealîmêt îslamê. Belê ev sehabe yê berdewam e gelê xwişk û bira. Digel Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem heta bûye sala duyê hicrî. Sala duyê hicrî şerê Bedrê hate rûdan. Şerê Bedrê hate rûdan. Ukaşeş ê kilwa 314 nefera bû ke digel Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem derkeft bo cîhadê bo şerê kafira. Îna ew bû wextê şer dest pê kirî li Bedrê şerekê gelek gelek yê merdane kir eva sehaba. Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem dua bû dikirin û destê xwe bilind dikir. Ya Rebbî gotê heger ev isabe li nav biçît ev rewê ve îbadetê te nayê te kirin û tewhîda te namînît erdî de. Tu nesreta va ebdê xwe bide ya Rebbil Alemîn. Îna Rebbil Alemînî nesret da va sehaba. Eva sehaba gelek Bi îmanane şerê va kafira kir. Ev Ukkaşe ke me got cihêlek û gencekê zorê bi xîret û bi curet û şedîd bû. Şerekê gelekê bi quwet kir li gel kafira. Heta di nav şerî de şîrê wî şikest. Şîrê wî şikest. Îna hate xizmet Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem. Gotê ya Resulallah gotî şîrê min şikest. Îna wextê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem berê xwe daye şîrî wê şikestî. Şîrîş nîne. Îtod nebû. Şîr nîne ku tiştekî bide te bê. Îna Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem dest da darekî, parçe darek da Ukaşeyê. Gotî qatîl bihada ya Ukaşe. Gotî ey Ukaşe, şerî bi vî darey bike. Ya Subhanallah çi bi şerî bi darî biketin. Felemma exedehu min Resulillahi sallallahu aleyh we sellem hezzehu feade seyfen. Allahu Ekber! Bijîtin wextê ê Ukaşê ev dore li Pêxemberî wergir sallallahu aleyh wesellem. Berê xwe bidene mucîzê. Îna Ukaşey dar hijand, wextê dar hijandî. Bi emrê Rebbil Alemînê ev dore bû şîr. Şîrekê dirêjê aslê spî yê qayîm heta Ukaşe mirî. Heta axir remeq jiyana xwe da şîrê ew şîr vê bû û şer pê kir. Û navê wî şîrê hate nav hate lênan El-Ewn. Îna Ukaşe çûf nav ceyşî careke dîke dest şerî kir. Şerekî zûrê merdane kir eva sehaba. Riha xwe gorî Xwedê û Pêxemberê Xwedê Teala kir. Heta Rebbil Alemînî nesret dayê. Xwedê Teala nesret dayê û kafir işkestin û heftê lê hatine kuştin û heftê bûne exsîr kevne destê bisilmana da Rebbil Alemînî izzet dayê. Îna el lêre gelê bisilmana mukafe'eko dî wergirt evê Ukaşeyî. Berê xwe bidenê. Ev mukafe'ê têne wergirtin teref Xwedê û Pêxembera ve eb sanahî nayêne wergirtin. Eb tedhiyê, eb îmanê, eb eqîdê, eb şûl û karî tîva bikey. Heta bigeye eva mukafe'êt îlahî. Îna Rebbil Alemînî ed hedîsa qudsî de ser zimanê Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem Rebbil Alemînî got eva bedriya I'melû ma şi'tum feqed ğefertu lekum. Çiya diken biken ez li hingo xweş bûm we min hingê efû kirîn. Ya Subhanallah! Berê xwe bidene gelî bisilmana eva sehabayê çi kirî? Çi tu tedhiye û çi tu xizmeta Îslamê ya kirî? Çi îman, çi eqîde, çi cîhat ya kirî di rêka Xwedê Teala de? Eva sehaba heta bûye sala sêyê hicrî. Sala sêyê hicrî careke dîke şerekî dî hate rûdan. Ewî şerê Uhudê bû. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem derket. Ukaşe careke dî yê digel pêxemberî da. Ebeden il pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem dîr nedikeft. Ev Ukaşe ye. Lê dîr nedikeft, el kêrê bat gel dabû. Nedişiya bê Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem. Îna şerê Uhudêş şerekê zorê merdane kir. Ukaşey, heb wî şîrî şerekê zorê merdane kir wel wa sehaba bûye xweragir ed şerê Uhudê de. Heta kefte el bin bû ehlê evê ayetêş Ellezîne amenû ve hacerû ve cahedû fî sebîlillahî bi emwalihim ve enfusihim e'zemu dereceten indallah ve ulaike humul faizun. Berê xwe bidene eva sehaba. Berê xwe bidene merteba va sehaba. Berê xwe bidene dereca va sehaba. Berê xwe bidene îman û eqîda va sehaba û berê xwe bidene emel û kiryarê va sehaba yê çi kirî berwêndê Xwedê Teala ezîz kirin dinya û qiyametê. Îna zivrîya nebe. Yê berdewam e digel Pêxemberî sallallahu aleyh weselem gelê xweş kubra. Yê berdewam e heta bûye sala pêncê, el sala pêncê mişareket xezwa Xendeqê da kir. Kolîna Xendeqê û xezwa Xendeqê û heta şer temam bû yê berdewam bû digel Pêxemberî sallallahu aleyh weselem. El sala şeşê hicrî geşte wê mertebê cur'eta wî û îmana wî û eqîda wî û zîxiya wî û şerê wî kirîn ke Pêxember sallallahu aleyh weselem ib kete emîrê Siryekê virêkete Benî Esediya ib 40 nefer qiyada 40 nefera kir û derkeft bû Benî Esediya û çû serkeftine ve zivrî ve bê şer û bê xisaretîş Wa kafirêt ku gulê bûn îna revîn we 180 hêlan xenîme zivran neve bo bisilmana û hat nef Medînê careka dî. El sala heftê hicrî mişareket şerê Xeyberê da kir. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem her şerekî her cûn cihekê derkev bo ukaşet gel dabû. Ukaşet gel dabû. We lê dîr nedikeft ebeden da berdewam ed gel pêxemberî dabû sallallahu aleyhi ve sellem. Û hemû xezewata û hemû şera yê amade bû. Yê amade bû nedigot rojekê pa ez ê nexweşim an ez ê mandî me an min şûla an malê min an eyalê min. Ne. Ebeden roj bi rojê gerimtir dibû, roj bi rojê amedatir dibû, roj bi rojê îman û eqîda wî quwetir û qayîmtir dibû evî sehabê pêxemberî sallallahu aleyh weselem. Îna rojekê roja Abdullahê kurê Ebbasê razîbîna Xwedê lê bît bijît em mecmueka sehaba Em ê digel êk de bijîtin wê mabeynê de Pêxember sallallahu aleyh ve sellem el me peyda bû hate nav me de. Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bijît îna Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem gote me uridat aleyel umemu gelî sehaba Rabbil alemînî ummet nîşa min dan. Ummet nîşa min dan. Bijît min berê xwe dayê Pêxember sallallahu aleyh ve sellem bijîtin Pêxember hebû tê perî yek nefer tinê digel da. Pêxember hebû tê perî du nefer gel da. Pêxember hebû da tê perî tin komeleka digel da. Pêxember hebû da tê perî kes gel da nebû. Yek kesîş îman pê neynabû. Subhanallah. Bêjî tin min reşatiyeka mezin dît. Gotê min temenna kir eve ummeta min bît. Îna gote min eve Mûsa ye û qewmê wî ye. Aleyhisselam. Bijît îna gote min ya Muhammed berê xwe bide vîre xey, min berê xwe dayê reşatiyeka geleka mezin û ya bilind gotî min dît, gotî gote min haulai ummetuk ve ma'a haulai seb'une elfen yedxulûnel cennete bixeyrî hisab. Gotî gote min ya Muhammed ha ev e ummeta te ye û evane 70,000 kes yê tê de ke dê daxilî beheşta Rebbil Alemînî bin roja qiyametê bê hisab û kîtab. Subhanallah Rebbil Alemîn hisabê digel naket û pisyara pê naket. Her mubaşir bû beheşta Rebbil Alemîn ye. Feqame Ukaşe îna Ukaşe rabû ve berê xwe bidene evî sehabeyê gelî bisilmana çendê herîz biye. Çendê herîz bîye bo îzzeta Îslamê, çendê herîz bîye bo razîbîna Xwedê û pêxembera û çendê herîz bîye bo beheşta Rebbil Alemînî. Îna çi gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, Ya Resulallah, ud'ullaha en yec'alenî minhum. Îna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cabayî dabe û gote inneke minhum. Gotî ey pêxemberê Xwedê Teala, dua li Xwedê Teala bike ku ez êk li wa heftê hezara bim. Êkil wa heftê hezarê ku çine beheşta Rebbil Alemînî bê hîsab û kîtab. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zanî ev e mustehilî wê beheştê ye ewa bê hîsab û kîtab bişte tê de. Îna Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem mizgînî de gotê inneke minhum ya Ukaşe tu êkil wan î. Allahu Ekber. Berê xwe bidene mukafaa gelî misilmanan, berê xwe bidene şerefê, berê xwe bidene kerametê, eva sehaba bi dest xwe ve înayî. Bijîtin îna êkî dîke rabûbe. Eyn û beyn weke Ukkaşe gotê, Ya Resulallah ud'ullah en yec'alenî mînhum. Gotî ya ey pêxemberê Xwedê Teala dua bike ey jî êkil wa bim. Gotî sebeqeke bîha Ukkaşe. Gotî Ukkaşe pêş te ra kir û we Ukkaşe êkil wan e. Berê xwe bidene gelî bisilmana. Berê xwe bidene Ukkaşe. Îna piştî hingî çi lê hat? Yê berdewam e. Negot ba xelas. Xwedê Teala gunehê min ê dixefirandîn. Û eva zamana ta biheştê ji min wergirt bê hîsab û kîtab biçime biheştê de, eca da bi xwe biçek îsrehetê bikem, an da rîn me xwar, bila hindekî dî şûl ken, an hindekî dî cîhadê biken. Ne! Yê berdewam bû, yê berdewam bû, yê berdewam bû. Îna sala heştê hicrî di gel Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem heyva Remezanê de zimanê rojî derkeft çûbû fetha Mekkeyê. Çûn fetha Mekkeyê kir û we ew xezewat û şerê piştî Mekkeyê şatîne rûydan hemû mişareke tê de kir û digel Pêxemberî sallallahu aleyh weselem careke dîke zivrî ve hate Medînê. Gel Pêxemberî hate Medînê. Wextê hatiye Medînê sala nehê gelî misilmana careke dî Pêxemberî sallallahu aleyh weselem kire emîrê siryeke dîke virê kire Benî Udre el Xemre. Virê kire wan û çû wêrê careke dîke bi serberzî û bi izzet û serkeftine ve careke dîke zivriya ve. Ev Ukkaş e. Zivriya ve. Yane piştî her nefsî sal de mişareket şerê Tebûkê de ji kir. Şerê Tebûkê ji careke dîke mişareket tê de kir. Û digel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem çû û hate ve. Berê xwe bidene evî sehabey û xizmeta evî sehabey bo İslamê kirî. Piştî hingî el sala Dehê Hicrî di gel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hat çi kir? Hecî ji encam da. Ev ruknê pîrozê Îslamê ewî cêbecê kir di gel Pêxemberî de û carek ku dî her di gel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zivrî ve hat ev Medînê. El sala 11 Hicrî gelê bisilmanan. 11 Hicrî taban umrê Ukkaşey bû 45 sal. El sala 11 Hicrî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nexweş bû. Nexweşiya wefatê. Nexweşiya wefatê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem nexweş bû. Taban sahabe gelek dilgiran û êdiz bûn ev nexweşiya Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Çunke nexweşiya wî geleka giran bû. Ser êşaneka zûra mezin û taw giyan germîbûneka zûra mezin Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem girt. Heta welê hat, heta welê hat ke Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem zanî eve nexweşiya xatirxwastinê ye. Yanî Pêxember hat bû muxeyyerkirin ma beyna dinyayê û heta heta û behişta Xwedê Teala an liqaa Xwedê Teala. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem liqaa Xwedê helbijart. Helbijart û nexweşiya wî dest pê kir. Wextê Ayşa dibêjît dayika bisilmana razî bîna Xwedê Teala lê bî dibêjît Wextê li Beqî hatine ve cenazeyek veşart. Aşa dibêjî serê min têşa. Gotê min gotê ey pêxemberê Xwedê Teala serê min ê têşî. Îna gotê pêxemberî gote min ya Ayşa. Bel wa re'sa. Gotê belê serê min ê têşît ya Ayşa. Hingî nexweşiya pêxemberî dest pê kir sallallahu aleyhi ve sellem. Bi ebî huwe ve ummî. Dest pê kir uca zêde bû êşa wî. Heta ruxset xwest el xêzanê dî kel mala Ayşa bî çunke nîzîkî mizgeftê ye. Hucra wê bi mizgeftê ve bû bi rewda Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Îna ruxset dayê li wêrê ma. Îna rojekê roja gotî bû min xelkî xirve ken el mizgeftê. Xelk hemû xirve bû ev sehabe hemû li mizgeftê xirve bûn. Zûrê nexweşe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem. Îna bi serê girêdayî ve serê wî yê girêdayî bû ber jana serê. Îmamê Elî û Fedlê kurê Ebbasê her duka heyikî milek lê girt, wetif Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hîna mizgeftê. Milê wî girtin neşiya bişte rêkê. Wextê sehaba wetif dîtî û Pêxember hutive yê şir bî û hutive yê nexweş e û êşa wî ya giran e, sehaba tehemil nekir, îno hema berda giriyê et nav mizgeftê de û dengê giriyê di mizgeftê de bilind bû. Cerg û dilê te sotin wextê wetif Pêxemberê xwe dîtî sallallahu aleyhi ve sellem. Îna gelê xwişk û bira hêdî pêxember hîna gihande mînberê û pêxember sallallahu aleyhi ve sellem el mînberê ser ê xist. Wextê li mînberê ser ê xistî piştî hemd û sena Xwedê Teala yek meqta dê vegirim. Îna gotî eyyuhen nas men exeztu lehu malen hâzâ malî felye'xudhu minhu ve men darabtuhu ceseden Hâzâ cesedî felyaqtassa minhu felyaqtassa minhu'l-yewm. Qeble en la yekûnu dirhemun wela dînar. Ev axivnek sewî es-sufûfe yewme bedrîn ta'antenî bi'asake feazeytenî. Subhanallah berê xwe bidene Ukaşey. Ev Ukaşeyên dê ezîm ev rukeyê çi diket? Gotî ey pêxemberê Xwedê Teala gotî min divêt ez tola xwe li te vekem. Gotî roja Bedrê wextê şerê Bedrê te em rêz kirîn te em kirîne saf te dorê xwe li zikê min da te zikê min êşand. Min divêtin ev ruke madem tu daxwaza qîsasê dikey ez ji darê li zikê te bidem û tola xwe li te vebikem eve. Subhanallah. Îna Îmamê Elî gotî ena fîl qîsasî fîdaen lehu. Gotî ya Ukaşe, were tola xwe li min veke, bo te li Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem ez ê amade me min bêşîne û min biqute. Îna Pêxemberî sallallahu aleyh ve sellem gotê la ya Elî, gotê nexêr ya Elî. Bel gotê tola xwe li min veket, min ê lêdayî, min ê êşandî, tîva ew min bêşîn te ve. Ya Subhanallah, Pêxemberê nexweş. Ha di vî mewqifey de. Ha di vê nexweşiyê de ev sehabe daxwaza tolvekirinê li pêxemberî dike sallallahu aleyhi ve sellem. Îna pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî darê darî bînin. Îna çûn dar îna. Dar îna dar kire destê Ukaşeyê de. Ukaşe rêke bû mînbera pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Îna va sehaba li giriyê de. Gelek sehabe pê nerehet bûn. Çi dê Ukaşe darî li pêxemberî de sallallahu aleyhi ve sellem. Bes yê neşên çi bikin û yê neşên çi bêjin îş. Çunke emrê pêxember ye sallallahu aleyhi ve sellem. Îna Ukaşeyê tê bo mînberê. Ya Ukaşe dê çi key? Tu dizanî ev e kî ye? Ev e Muhammed el Mustafa ye aleyhi salatu ve selam. Ev e xoşteviyê Rebbil Alemîn ye. Ev e xoşteviyê ummetê û va sehaba ye. Ev e xoşteviyê te bû. Tu nûke dihey darî vî Vî pêxemberey dey sallallahu aleyhi ve sellem ewê nexweş, ewê neşid bişte rêkê milê tuyê digirtîn. Wetefî hîno em mizgeftê. Ukaşe geşte mînberê. Fesaide el mînber. Îna serkeft li ser mînberê. Geşte bin pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem derecekê ber pêxemberî da. Îna çi gote pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem? Gote ya Resulallah fi zalike el-yewm kana batni uryanan فرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثيابه عن بطنه الشريف یا الله گوتی ای پیغمبر خدا تعالی وی روژه وقتی تا دار زکی من دای زکی من ریز بو چل سر نبو دار مباشر زکی من کف اینا پیغمبر نازدار صلی الله علیه و سلم چی کرد؟ اینا کراسی خو بلند کرد زکی مبارک و پیروز در کف الله اکبر برێ خو بدەنە ئەوی پێغەمبەرەی، بەرێ خو بدەنە تەواضوع ئەوی پێغەمبەرەی، بەرێ خو بدەنە عەدالەت ئەوی پێغەمبەرەی، بەرێ خو بدەنە ئەوی قائید عەظیم. یعنی ئەس نزانم چتر بۆنگ وەسفە ئەوی مەشهەدەی بکەم. ئینا وەختی عکاشەی وەتف دیت و فرسەت بۆ هەلکەفت و زکێ مبارەک دەرکەفت، ئینا چ کرد عکاشەی؟ ئینا زکێ پێغەمبەری گرت و بەر زک سینگی خو گوشی و پێ ماچی کرد گری. اینا گاز کرد گوتی جسمی لی جسمی کفیدا. گوتی ای پیغمبر خود تعالی جسم من گوری جسم تبید گیان من گوری گیان تبید. فرفع صوت البكاء في المسجد. اینا چه لات اوا صحابه وقتی واطف دیتی مشهد عکاشی اینا خراب بردا گریه و کسی تحمل نکرد. ئەف بەش هەندێ هەندێ عەظیم و ئەف عوکاشە کە هەندێ عاقل و زانا بوو کە ئەوە ڕوژێت ئەخیری تەمەنێ پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم خوب گەینتێ زکێ مبارەک ماچی بکەت گیانێ خوب گەینتە گیانێ پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم. اینا پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم دعا بۆ عوکاشەی کردن. اینا عوکاشە هاتە خوارێ المینبەرێ هاتە خوارێ پشتینگی پێغەمبەر صلی الله علیه و سلم زفران دەبە و برەف ماڵ. بەلی گەلی بسڵماڵە پشتینگی چەند ڕۆژێکەوە پێغەمبەر صلی الله علیه و سلم وفات کرد. طبعا وفات پێغەمبەری مەسترین مصیبەت بوو بۆ صحابەت پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم. و ئەوە صحابە تحمل نەکرد بەرامبەری ئەوێ مصیبەتێ و صحابە هەموو عێدز بوون و دلگران بوون و جا بگرین شەو و ڕۆژ بۆ فیراقا پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم کە عکاشەیەک لوا بوو. پشتینگی گەلی خوشک و برادا گەلەک درێژ نەکەین. ئیمام ئەبوبەکر بۆ خەلیفە قەبایلت عەرەبا دەست ڕدێ کرد پاشگەز بوونە بەل ئیسلامێ هندەک ئینا ئیمام ئەبوبەکر ئیعلانا جیهادت گەل کرد ئینا جەیش تەشکیل کرد قیادا خالد کوڕ وەلیدی عکاشە بۆ جندیەک جنودت خالد کوڕ وەلیدی بۆ کێ بۆ طلەیحێ ئەسەدی. Tuleyhê Esedî îna çûnê. Wextê çûnê Xalidî razîbîna Xwedê lê bîtin, Ukaşe û Sabit her du pêş xwe da virê kirin, gotî herin melûmata bo me bînin heta em bigeyîn. Her du derkeftin pêş de çûn. Wextê çûn îna Tuleyhê Esedî, birayê wî Seleme û kurê wî Cebale her sê hatine bereka eva dua. Îna mubareze kir. Selemey gel Sabitî û ewî dî her du Tuleyhe û Cebale hatine Ukaşey. Îna Selemey zî Sabit şehîd kir û keft. Îna piştîngî her sê çûne Ukaşey. Ukaşey Cebale muşerretî cehnemê kir, ewa her duka zexit lê kir, îna Ukaşe şehîd bû û riha xwe teslîmê Xwedê Teala kir we careke dîke çû xizmet Xwedê Teala. Sala 11 Hicrî. Îna piştîngî revînîş, îna ceyşê Xalidî geşte serê ke her dukê şehîd bîn, gelek êdiz bûn, xaseten bo şehîd bîna Ukaşey. Îna gotê, Wetib xwîn ve û ibcilkêt we veşêrin. Îna veşartin el menteqekê dibijinê Buzaxe nûkeş qebrê Ukaşey yê mewcûd e. Qebrê wî şnûke yê mewcûd e razî bîna Xwedê Teala lê bît çû xizmet Xwedê Teala û Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem. Ev e bi kurtî gelê xwişk û bira. Kurtî jiyan û û heyata Ukaşey. Belê dobên berê xwe bidêne gelê xwişk û bira çi ders bi xwe lê wergirîn baş e. Bi kurtî dê bongo pênc-şeş derseka bi kurtî behs kem. Ya êkê dersa em li vî sehabeyê wergirîn, ev sehabe mirovekî heqanî bû. Mirovekî heqanî bû. Ke mirovê bisilman lazim e daîmen yê heqanî bît we daîmen digel heqiyê bît û milkeç bibît bo heqiyê û piştevanê heqiyê bît û dijî batilî bît. Aha eve eve sîfetê evî mirovey bû. Eve ders û îbret e bo me em lê wergirîn ke em hemû jin û mêr ve, kur û kiçke, kur û kiç ve, kiçke û mezin ve em heqanî bîn, heqanî ne batilanî bîn û em etbaê heqiyê bîn ke dînê îslamê ye. Û em ebdê heqiyê bîn ke ebd yanî ebdê Xwedê Teala bîn ke Xwedê ye heq e. Hê em eve bîn û em piştevanê heqiyê bîn. Welew xwîn xwîna xwe danîne ser, welew riha xwe daniye ser, welew giyanê xwe daniye ser, welew mala xwe daniye ser, welew eyalê xwe daniye ser, welew serwet û samanê xwe daniye ser. Lazim e gel heqiyê de bî. Gel heqiyê de bî. Her wekû Rebbil Alemîn çi emir diket? Zalike bi enne Allahe huwel heq. Hê we enne ma yed'ûne min dûnihi huwel batil. Xeyrî Îslamê batil e wallah. Wallahî xeyrî Îslamê batil e. Her menhecek, her dustûrek, her dînek, her rêbazeka hilbijîrî di vê dinyayê de xeyrî Îslamê batil e û dê xisaret bî dinya û qiyametê. Dê xisaret bî li dinyayê û qiyametê. Çunke te batil hilbijart, tu bû ehlê batilî, tu bû piştevanê batilî, te deng da batilî û te dîfa li batilî kir. Wel'iyadu billah. Ber xwe bideyne ev rûke ev ummete bo tu ve zelîl bû gelê xwişk û bira. Çunke bara fitirê li vê ummetê ev rûke şên bêjim sadê 80 not piştevanêt batilîne nekî heqiyê ne. Piştevanêt elmaniyetê ica vê da were xwarê navê dî pijmêre Yehudiyet bît, Nasraniyet bît, Mecusiyet bît ica vê da were xware tu exîrî. Rojê pênc nivêjayê diket her pênc li mizgeftê mueyyedê zalim û taxûta ye. Eve tu yê li ser batilî dijî wel'iyadu billah. We heger tu hotove biçî dîma te dê geleka kirê tu ya xeter bît. Xwedê Teala me li wan neket. Eve dersa yekê. Ukaşe teslîmî heqiyê bû fewren wextê zanî îslama heq e milkeş bû batil hêla pênek il batilî da xilas. Ew batil lêk vebûn heta qiyametê. Du, Derseka dîke di jiyana Ukaşeyê de bû genca ye, genca, bû cihêla, kur û kiç ve. Ev Ukaşe 21 sal bû bisilman, umrê wî 21 sal bû. Taban heger kiçketirî ji bo da bîtê, belê Îslamê li 21 saliyê li umrê wî Îslam derkeft û wehî bû pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û heta biye 45 salîş Hemû umrê xwe di Îslamê de serf kir. Gencatiya xwe hemû di îbadetî de, di Quranê de, di sunnetê de, di rêka mizgeftê de, di cîhadê de. Her wekû Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem diketin, Ve şabun neşe'e fî îbadetillah. Eve ders e bo gencêt me, bo kur û kiçêt me ke bi xwe dersê lê wergirin, li ser rêbaza Ukaşeyî bin ve ser rêka Îslamê bin û mizgeftê û Quranê û sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve xizmeta Îslamê bikin. Nek berê xwe bideyne evroke baro pitirê gencêt me çi latîne gelê bisilmana. Xer yê di xefletê de û yê di serxweşiyê de el çi? Berê xwe bidenê el çi? Yek enternet û mobayîl şûl û karê wê bîye eve yek. Hindek wel'iyadu bîllah cigare û nîrgele. Sê çarxane û kafî. Pênc meşrûb û muxedderat wel'iyadu bîllah. Dijminê di Îslamê seytareka kamil ya li ser gencêt me kirî û gencêt me tedmîr kirin ber wê di ummet tedmîr bû. Çunke heger genc çêbû di ummet çêbît. Heger genc sulhî dê ummet sulhî. Heger genc fasid bû dê ummet fasid bît gelê bisilmana. Çunke genc feqera ummetê ye feqere. Ê birbira pişta ummetê genc e. Berwêndê dijminêt Îslamê li ser gencêt bisilmana şûr dikin. Bila em bisilmanî ser gencêt xwe şûr keyn. Berê genca bideyne Îslamê û mizgeftê û Quranê û sunneta Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem. Da careka dî ke ezîz bibîneve û rabîneve. Derseka dî gelî bisilmana li jiyana Ukaşeyê eve ye ke Berê xwe bidenê ev Ukaşe çendê xwe ragir bû, çendê sabit bû li ser îmana xwe û eqîda xwe. 13 sala muharibe, 13 sala lêdan û girtin û eziyetdan û diaye û heta exîrî tenezil nekir û nekir. Berdewamî ji bo heta axir lehze riha xwe teslîmê Xwedê Teala kir, her rêka Xwedê Teala da. Eve çi ye? Eve sebat e, sebat. Eve îstîqame ye. Eve xweragirî ye. Her wek Xwedê Teala dibêjte Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem Festeqim kema umirte ve men tabe me'ek ve la tadgaw ê ve la tadgaw Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tu û ew ê digel te îman û bawerî înanî tobey kirî heta roja qiyametê Berdewam bin û xwe ragir bin li ser fermana Xwedê Teala û dînê Xwedê Teala ke Îslam e. Wela tadgaw, tuxyanê nekey ha, zêdereviyê nekey, tenezzulê nekey, peşîman nebî, sist nebî, sar nebî. Ne, yê berdewam bî. Yê berdewam bî ser rêbaza Îslamê. Ev e geleka muhîm e û ya giring e. Derseka dîke gelê bisilmanan. Evê Ukaşeyê çi kir? El 21 saliyê heta 45 saliyê hemû emrê gencatiyê qurbanî Îslamê kir. Hemû jiyana xwe qurbanî Îslamê kir. Bi xatira bilindkirina Îslamê û kelîma la îlahe îllallah. Berê xwe bidenê şerî, cîhadê û îbadetî bigire û êka we kir eva sehaba ke Îslamê ezîz ken û bilind ken. و ئیسلامێ بەشەریەتێ ڕابگەهینن و بەشەریەتێ و مروڤاتێ ئینقاذ کەن ال عذاب رب العالمینی خزمەت و ئیسلامێ بکەن خزمەت ئەوی عکاشەی ئەوە کرد خزمەت و ئیسلامێ کرد خزمەت و ئیسلامێ ئەم تیڤا خزمەت و ئیسلامێ بکەین وەکو عکاشەی دا ئیسلام عەزیز بی دا ئەم عەزیز ببین هەگەر نە دێ هەر وی زلەتێ دابین و دە هەر دێ شکەستنێ دابین و دە هەر دێ بێتاقەتی و بێهێزیێ دابین چونکە ئەمێ خزمەتا ئیسلامێ ناکەین گەلی خوشک و برا بینە پێش چاوێت خۆ هنگل مەوقفێ الحەشرێ وەتب حسێب کەن vê gavê em ê li meydana heşrê وەکو حەسەنێ بەسری ڕەحمەتە خودێ تەعالا لێ بێت بێژیتن ئیسلام دێت ئیسلام ئیسلام دێت دێ دەستت هندەکۆ بلند کەت دەبێشتێ یا ڕەبی تو ئەوی عەزیز کەی چونکە ئەوی ئەس عەزیز کرم و دێ دەستی هندەکۆ نەوی کەت دەبێشتێ یا ڕەبی تو وی زەلیل کەی چونکە ئەوی ئەس زەلیل کرم. ئەرێ ئەم هەر ئێک خو حسێب کەین ئەم ئەلوانین ئەبێ کو بۆ ئیسلامێ شوول کەین و خزمەت ئیسلامێ بکەین و دو ئیسلامێ عەزیز کەین یان ئەم ئەموانین کە دژی ئیسلامێ و و بەرنامەی دژی ئیسلامێ گەل وە داینە ئەم هەر ئێک بلا خو حسێب کەین کە ئەم گەل کێ داینە کە دێ ئیسلام دەستێ مە بلند کەت یان دێ نەوی کەت سەحا مەحشەرێ والعیاذ بالله خودێ تعالی مەلوا نەکەت مەلوا بکەت ئەوێ کە ئیسلام دەستی تۆ بلند کەت و شاهدی بۆ دەست مەحکەمە رب العالمینی بشتێ ربی تو ئەوی عەزیز کەی چونکە ئەزی عەزیز کردیمە دنیایێ خودی تعالی ئیشەڵا مەخرا لوا بکەت نقطە کۆ دیکە بکورتی ئەوی صحابەی پێغەمبەر صلی الله علیه و سلم چەند خوش تڤیا حتی بەرێ خۆ بدەنێ چ هزر کرد مزگەفتێ دا زانی ڕوژت ئەخیری نەبە خاتر خواستنە نەکو نەبینتەوە دا خۆ بگەین تێ پێ مۆچیکە زیکی بە مۆچیکەتن و تێر بێن کەتە ئەوێ بێناخوش و پیروز و هەموو شەڕات گەلدا بوو بێ پێغەمبەری نەتقەتاند ئەبەدەن ئەوی صحابەی ئەرێ ئەمیش وەتڤین ئان نە مە پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم پتر هەموو خوش تبێتش بلی خودی تعالی ئایا ڤیانا پێغەمبەری ڕەقەم دووە دلێت مە دا ئان ڕەقەم دەه و بیستە والعیاذ بالله ئەرێ مە پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم پتر خوش تبێتن یان دایک و بابێت خو یان کوڕ و کچێت خو یان بۆ زەڵامی خێزان یان بۆ ژنکێ زەڵام. Eve pisyar e cewab ya nik me xirayê gelî xwişk û bira. Cewab ya nik hemû ey ka pêxember reqem çend de dilêt me da. Sallallahu aleyhi ve sellem. Lazim e hişyar bîn. Çunke wallahi yê dîr bîl viyana pêxemberî di xisaret bîl dinya qiyametê. Derseka dî ke axir ders da babetê me gelek dirêj nebît eve ye ke ev mirove û ev sahabê pîroz gelekê sadiq û muxlis bû. Eva zora muhîm e bo îmandarî bo bisilmanî. Sadiq piştêngê îxlas. Yanî yê rastgo û yê dilsoz id îmana xwe de, eqîda xwe de, id îslama xwe de, id îbadetê xwe de, terbiyeta xwe de, siyaseta xwe de yê rastgo û yê dilsoz bû û id cîhada xwe de. Berwêndê geşte wê derecê ji gelê xwişkûbira ke Rebbil Alemîn vê mertebê bidetê, şehadetê bi rizqî biket, bibîte şehîd, şehîdî ve bişte xizmet Xwedê Teala û her wetif mizgîniya beheştê li dinyayê wergirî. He, bi rastgoyê û bi dilsoziyê. Îca bila em îş bi rastgo bîn û bi dilsoz bîn da Xwedê Teala înşallah wê keremê digel me ji biket ve da Rebbil Alemîn Me ezîz ke dinya û qiyametê, me nacih ke dinya û qiyametê. Ya Rebî Xwedaya tu me ezîz ke li dinya û qiyametê û tu me nacih ke li dinya û qiyametê. Ya Rebî tu Îslamê ezîz key, tu bisilmana ser bêxî. Ya Rebî dijminêt Îslamê û dijminêt bisilmana zelîl key. Ya Rebî ev xwişk û birayê ke lêre hazir bîn. Ya Rebî tu hemû hemû biborî. Ya Rebî tu çituf te lêre em cem'e kirîne. Em pêk ve xir ve bîne ve, Ya Rebî tu wetif me li Firdewsê id gel Muhammed el Mustafa aleyhi salatu ve selam xir vekeye ve û pêk ve rînîne xwarê gel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ve careke dike dubare û sêbare zor sipasiya Encûmenê Xelîfanê dikeyn yê Komela Dadgerî ve Rebbil Alemîn tewfîqa wa bidet ve Xwedê Teala ededê wa zêde ket û zor ket ve bereketê bêxtet kiryarê te wa da û emelê wa da. وعزيز كات الدنيا وقيامته. آمين آمين. أقول قولي هذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.